Ji xwe navê min Arzo Temom e. Ez berdevka Rêxistina Saramî ya Bakur û Rojhilatê Sûrî. Wek hûn dizanin ji xwe bi hezarê sala îro siyasetên va dewletên enzîmî va dewletên diktatorî dixwazin jinê tune bikin, jinê qir bikin di di riya qanûnê dewleta Dewleta di di riya enzîmê dîktatorî de jinê bi dawî bikin, jinê tune bikin ji ber ku jin nîvê civakê ye û nîvê dijî bi rê ve dibe. Wek hûn dizanin Kurdistan çar parçe ye, du parçe jê îro di nava tekoşînê de ne, di şoreşê de ne, di serhildana de ne, hem Rojavayê Kurdistanê û Rojhelatê Kurdistanê. Ema Başûrê Kurdistanê û Bakurê Kurdistanê îro Em dibînin jin li qetilama rast tên, li tecawizkir, li tecawizkirinê rast tên, li teheruşê rast tên, li li pirjinînê rast tên, li zewaca bi temenê biçûçik rast tên. Eva ya gava em bên tehlîl bikin çima li va her du parçeyê Kurdistanê ev qa bûyer çêdibin. Ji ber ku em bên em tehlîl bikin, ji ber ku qewanînê ê ku jinê biparêzin li wê dekê qewanînê jinê tune nin. Hegir hebin jî, hegir di tîfaqiyata jî danîbin hebin jî ema pêk nayên. Ji ber wilo em dibînin bi hezarê jina, bi sedê jina li xwe tên, şewtandinê rast tên. Digên merhela dawî tiştik mafê wan î parastinê tune. Wê herin berê xwe bidin kîja saziyê, wê dawa mafê xwe çawa bikin. Qanûn wê çawa wa biparêze ji alî vî milî de yanî em dibînin yanî hem li bakurê Kurdistanê hem başûrê Kurdistanê ev jinana nikarin yanî heta qanûnê ku dihatine danîn rast e belkî qanûn hatibin danî wek dibêje hibir ser kaxeza ema tetbîq nîne tetbîq tune fe ev jinanana evê ku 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 tên li rast yanî li rastkirina hemî rengê tundiyê dibînin digerin tiştik Wa naparêzin, ne hem qanûn zaxonê wê hene wê diparêzin, hem hikûmet wê naparêzin, hem dewlet dijî wê ye. Digê merhela dawî radijî gazê bi ser xwe da dike, jiyana xwe bi dawî dike, xwe dişewitînin. Yanî ev bûyera han bi taybet li Başûrê Kurdistanê û li Bakurê Kurdistanê ev bûyerana gelkî zêde bûn û hejmarê wê zêde bûn. Zaten wek ji xwe hûn dizanin ino yanî ev siyaseta dewleta Tirkî ye. Siyaseta dewleta Tirkî dimeşîne. Ji bo nirxê civatê civatekî bêexlaq bimeşîne li wê dekê, ji bo vîna jinê bişkîne civatekî bêexlaq bi rê ve bibe û di wê civata bêexlaqî ku bi rê ve bibe vîna jinê bê şikandin ji bo karibe civatekî bêexlaqî bi rê ve bibe yanî heta di qanûnê xwe de Zewaca bi temenê biçûçik qedexe nake, tecawizê teca jinik tecawizekê rast bê ti hukmê wê tune, ti zaxon vê jinê naparêze. Ji ber wilo ji ber ku jinê dibînin jin civatekê ava dike, di vê hundirê vê civakê de çi bike vîna jinê bê şikandin. Xwe wek hûn dizanin bûyera vê dawiyê ya li Bakirê Kurdistanê çêbû, jinikî ku derketî ser elamê qala jiyana xwe kir, keçikekî bi emrê xwe şeş salî bû, bavê wêna wê zewicandî zilamekî mela, zilamekî dînî di muesesa Hêra Nûr de. Ev jina han îro roj derdikeve ser elamê bi hezarê wek wê jinê. Di bin navê îslamiyetê de, di bin navê dîn de va jina, va keçikên piçûçik dizewicînin. Zaten ev ev ji xwe ev muesesatên wek ê Hêra Nûr de dixwazin civakekî exlaqî li Kurdistanê hilbijîrînin yanî xera bikin. Vê civaka han xera bikin destpêkê exlaqî destê xwe davêjin exlaqiya exlaqiya civakê. Exlaqiya civakê diya yan Kurdistanî bê xerakirin, bê hilweşandin. Ji ber wilo em niha ka dibînin, yanî ev zaten ev muesesatana jî girêdayî dewletê ne, girêdayî AKP'ê ne, partiya AKP'ê girêdayî ne pê yanî zilamê dewletê ne, qolocî ne, jinê qir bikin, jina tecawiza jina bikin, qetilama jina re çêbikin, zewaca bi temenê biçûçik, leeno zewaca temenê biçûçik weqatê qanûn zewaca temenê biçûçik qedexe bike hêdî ew qanûnê han bê tebqandin ev bûyerana hemû çênabin. Ema di binê oliyê de, di binê navê oliya îslamiyetê de. Ev bûyerana heta haka berdewam yanî û bi hezarê jinên wilo ehnakê hene yanî bi hezarê jinê wilo ku li va bûyerê tecawizkirinê, zewaca bi temenê biçûçik bes hîn nehatine îlankirin, hîn nehatine ser tirsik heye, xenqik heye ji alî milê jinê de, jinik her jinik nikare derkeve ser îlamê bêje ev wilo wilo bi mir çêbûye, ema ev jina han giyay kîja astê heta derketî ser îlamê dibêje emrê min şeş salî bavê min min zewicandî bi zilamekî olî re bi zilamekî mela re yanî bi hezarê bûyerê wilo niha ka di Bakurê Kurdistanê de hene. Ema şewazî de îro qirkirina jina hem li Başûrê Kurdistanê hem li Bakurê Kurdistanê piştî 2003 de yanî piştî ku dewleta Iraqê hat dagirkirin ji alî hemî tu karî bêjî hemî yanî taîfetik çêbû, mezahib çêbûn. Yanî ew mezhebên ew taîfete han gelekî bandor ser jinê kir. Yanî ew ew teamula ku bi jinê re hat kirin eyna zihniyeta DAIŞ'ê weqatê ku eynê zihniyetê di nav bin navê dînê îslamî de ev jin li hemû rengê tundiyê rast hatin, hem li qirkirinê, hem li tecawizkirinê, li hem te niha ka bêje yanî zihniyeta yan ji alî milê taîfetê de û mezahiba de û dewletê de eynê yanî eynê zihniyetê yê ti ferq û cudahî di nav wa zihniyeta de tune ye, ew zihniyeta han gelkî teşabuh teqarub di nav wa de heye dişi yanî nefsa zihniyetê tê tebqandin ji ber wilo heta ehnakê jî ti em dibînin di hundirê Iraqê de heta ehnakê ne istiqrar çêbûye ne emn û eman çêbûye yanî tim û daîm jin muhedded e ji hemû alî mila de ji hemû alî rengê tundiyê ku li ser tê meşandin tim yanî jin tê hedefgirtin ji ber ku Jin dikare bêje vîna civakê yî, jin civakê dimeşîne, weqatê dest davêjin civakê, jinê dest davêjin nirxê civakê. Civakê bi dest digirin, dixwazin civakî bêexlaqî bi rê ve bibin, ji bo zanibin ew civak ser kêfa xwe bimeşînin, ser ser mesleha wa çawa dixwaze civakê bi vî rengî bê meşandin. Ji xwe wek hûn dizanin yanî zahonê ku ê di hundirê Iraqê de yê ji bo jinên hatine danînin ê ku li Başûrê Kurdistanê jî tê tebqandin haka hem şewtandina jina, hem kuştina jinan, hem tecawizkirin, hem zewaca bi temenê biçûçik ev hemûçik siyaseta dewleta Iraqê yanî siyaseta dewleta Iraqê jî parçebûn kiriye nav hemî muesesatê yên ku girêdayî jinê yê parçebûn xistî nav wa de ji bo ka ev zagonê godaniyê têkeve binê xizmeta dewletê de ji ber wilo parçeyî xistin nav va muesesatên yên ku mafê jinê diparêze. Ji xwe yanî wek hûn dizanin di hundirê yanî Kurdistana yanî başûrên Kurdistanê li Iraqê zagonin hene. Rast e zagon hene. Ema ev zagonana hemî dijî jinê ne. Yanî zagonê ku danîne nakeve xizmeta jinê de. Yanî zagonê ku nekevin xizmeta jinê de zaten bilesas ne lazim in yanî bilekis tadê li jinê dikin. Meselen zagona pirjinîn. Yanî zagona pirjinîn weqatê ti uquba wê tune, ti cezayê wê tune, weqatê mêrekî di jina tînin. Mafê mafê jina mezin bêhtir e ji mafê jina biçûçik. Li vê de bi zanebûn yanî parçe yanî nav jinê de parçeyê jinê parçehiyê çêdikin neqeba jinê de. Ji heta qanûnê zagonên wêne sinetkirina jina. Yanî sinetkirina jina jî yê ev teşwîhekê sûretê jinêkê dişewihînin. Yanî jinekê jinekî li li sinetkirinê rast bê heta beriya çend sala jî ev bûyerê han sinetkirina jina yanî di hundirê başûrê Kurdistana Iraqê de hebû yanî ev tê wateya çi? Tê wateya jin yanî ti zagonê ku jinê biparêze ji hemî rengê şidetê, ji hemî rengê înfê. Tune ne. Ji ber wilo em tim dibînin jina li wê dekê li wî parçî dijî jinekî perîşan e, jinekî bi hezarê jina ahnakê li wê dekê ê got di hepsa de nin, ê got hatine kuştin ser destê mêra, kesik nizane kê wa kuştinin, ê got hatine kuştin gotinin inu ev hale hala întîharê ne. Ema ser destê mêr hatine kuştin bes kirin halê întîharê. Ne inu zaxonin tune ne ku ev zaxona jinê biparêzin. Bi heman çawazî li li Rojhelatê Kurdistanê beriya çend meha bi qetilkirina Jîna Emînî şoreşek pêk ket. Çirûska şoreşa Rojhelatê Kurdistana li Îranê pêk ket. Dixwestîbûn dewleta Îranê bi zagonê xwe, bi qanûnê xwe tinekirina jinê bi cî bînin, jinê tune bikin. Ema jin di binê gorişmeya Jin, Jiyan, Azadî serhilda. Serhildan çêkirin, berxwedan. Heta roja îro jin li kolanan in, hêdî nema va qanûnan, va zagonên ê ku jinê tune dikin, ê ku jinê îmha dikin di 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 dinyayê de hêdî tekoşîna wa berdewam in. Wek ku çawa li Rojavayê Kurdistanê şoreşa Rojavayê Kurdistanê hat naskirin bi şoreşa jinê, jinê serî hilda li himberî zihniyeta DAIŞ'ê û bû pêşenga civakê û zihniyeta DAIŞ'ê û DAIŞ pêk bir, li ser vî esasê han em îro dibînin li Rojhilatê Kurdistanê eynê şoreş pêk ketiye, eynê slogan tên avêtin, eynê berxwedan û tekoşîn dibin, hemû jin li ser piyan in, hemû jin tekoşîn dikin, hemû jin hêdî zincîrê koletiyê qetandinin. Êdî nema tundiyê, nema tunebûnê ser xwe qebûl dikin. Îro ev jinana bûn mînak û li hemû cîhanê bela bûn. Jina Rojava û jina Rojhelat hêdî zincîrê koletiyê qetandin. Hêdî dibêje ev koletî hêdî em jin nema ser xwe qebûl dikin. Heta kengî hinkî ber xwe didin. Bûn pêşeng bangewaziya me ji her du parçeyê me nî dire ê got ev qa qetil'am tê dibin. Ev qa ji qirkirina jina ji ba her du parçeyê di didin. Hêdî jin jî hêdî li mafê xwe xwedî derkevin. Li arkê xwe xwedî derkevin. Hêdî qanûn qanûn rast e. Qanûn ne arîkar bi war e. Ema ku ew zincîrê koletiyê neqetînin û li hemberî vê zihniyeta Zikûrî vê zihniyeta siltewî li vî enzîmetê dîktatorî serê xwe ranekin, jin bi xwe û nebin pêşeng û di civakê de, di şoreşa de wê her salê, wê her mehê, wê her rojane li va qetil'ama, li vê qirkirinê rast bên. Ji xwe wek hûn dizanin yanî li hemberî vê zahona, zahonên dewleta Iraqê û zahonên enzîmê dîktatorî wek dewleta Tirkî ku îro bi kar tînin, hemî muesesatên ên mafê jin hêdî nerazîbûna xwe şanî wa bikin, nerêzîbûna xwe û neqebûlkirina xwe hemberî va zahona ber xwe bidin, ber xwe bidin û nerazîbûna xwe nerazîbûna xwe şanî hemî hemberî hemî va zahona derkevin yanî nerazîbûna xwe şanî wa bikin û ew jinên li gor li wê de jinên me bargewaziya me ji bo jinên wir yanî ew jinana hêdî xwe bi rêxistin bikin, ew jinana ser xwe bisekinin, ew jinana civatê perwerde bikin, tenzîm bikin, neqebûlkirina xwe jî ew jî hegir jinê rastî tekoşîn nekir û isbat wek bêjin isbat wicûda xwe nekir û ber xwe neda wê her demê di va bûyera di rast bên, wê her demê di qetil'ama di rast bên, wê her demê li şewtandinê, li tecawizkirinê, li destdirêjayê rast bên.